Beriya Durojan Peshmergeyekî Roj de Buyereka hatin û çûne de Siriya di navbera Dereşekran û Kewrûgozkê li gundewarên Hewlêrê şehîd ket. Peşmergeyekî din jî birîndar bû. Cenazeya şehîdê Peşmerge Mes'ûd Abdurrahman ji bo Zêdêwî li gundê Mixeyt li devera Elyaniya Rojavayê Kurdistanê hate veguhestin û bi merasîmeke berfereh û bi amadebûna nûnerên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û Partiyên siyasî û rêxistinên civaka sivîl û xelkên deverê bi xakê hate spartin. Karekî kir û bîr û baweriyê xwe kir, ew bîr û baweriyê wîna Kurdê min Elmalî hê biçûçî bû, emirî wîna 10 salî bû digot ez ê me Peşmergeha. Ez ne Peşmerge bûm, ez nakim, illa sen ve Kurdistanê me Peşmergeha. Elhamdûlillah 10 sal û 11 da me seferan de Kurdistanê 5 roja, pêcî 5 roja Muhemed Êsef Hemze Kur'anî me yê engî werî me re çan go Kur'an ve Kurdik her du cemînin. Mes'ûd û Şivan kat çi bêje şixul an Peşmergeha. Min got والله raya miya xweş edxwazim. Min got ewil cem tenê ba bişêwira ket bêje çi ez hem talebe wî çi ya. Go edxwazim Peşmerge bim. Ez sîbime Peşmerge, her du gem bîne Peşmerge. Elhamdûlillah Peşmerge, elhamdûlillah ez xwînê wîne cemîyê Peşmerge û şehîd kê Musterif Mes'ûd Barzanî em deyndarê wana heta hetayê Xwedê Teala we ji me re ser bilind bêxê ve bine ji heynê ser bêxê ser dijminê xedar. Înşallah em ê ser vê rêbazê bin. Em nayîne xwarê heta noqta xwin laşê me de heye. Şehîd sed rehma Xwedê lê bê cihê wî bihişte. Lê ev malatê wefadar heqîqet dihêlê ku Xwedî ye şehîd, şehîdê xweşbîrkê. Kurd vê qate edaliya ser xweşbîrkin. Em bê şehîd namirê, cihê şehîd bihişte. Şehîd bilind edina malatê Xwedê. Şehîd wê her mêlê wekî stêrek li ezmana. Xeyro ez vî gundê Mixeyt bêjim, şehîd namirin, xûna şehîda bê suda naçe. Ew şehîdê ku xûna xwe dayî her çarpaçê Kurdistanê û bi taybet di vê xûnağa dawî de dijî şerê herî hovane dinyayê de dijî şerê Daiş û Heşt ji Kerkûkê heta Efrînê. خواست دفاع ولاتی خواب که جبر کرد و کردستانه جهه سر بلندیه ام پی سر بلند بن ام پی سر فرازن شهید نامره ام بجن اف جا فدای جا کرد و کردستانیا فدای خاکا و ولاتی کرد و کردستان ابنا به انجمن اجتماعی کرد لسوریا